مساء الخير بابي شاهين عبد الله يوسف تقينا اري والله زاني تجرباك نهبو براستي مگو بلكي مگو بلكي ام دريا برنامج ري مثلا ام في بس يعني طبعا عبارة بخير كسي قوانا قالمدنا ري براين مني هجا ودلال. متخست ام براستي في لايفا هني بطريقة كيقولوا خشك تشيكن بحيث انه ايجي بشدار ببن او كسي قوم مثلا سي حب جما اختيار كربون. ام جيش تبلوت بهدور دركبن دريا برنامج كيري برنامج هي ام ليه خبتين قال لك انا كا چه نبو حتى ام جارك دن ام بجربينن ام خوشك بجربينن و ام جبوغو ام بشكل كيلو بسات بس خوش تردر كبي يعني براستي. ريس لابي مش وتبداره و گەلێک سپاس بۆ بەشداربوونا چ کەسێک بوو مەر بەشدارن ئانەکە ئێوارەوە تردا بخێر بێ. مەتخواست بڕاستی ئەم vê بسا هەنێ ئەم چێکن ji ber bîranîna şehîd bûna şêxê me şêx şuheda wek gelekî hat ew kirin. محمد معشوق الخزنوي. بري بازا صالة طبعا بري بازا صالة شيخ معشوق بطريقة وحشي هات كشتن وبغدر وك يعني ف ما تخست ما خست ام دبي بيرانا هني ام مولو بتشكي سر جيانا وي سر او وي سر نضالا وي ناصر. سببا جو شيخ معشوق هات شهد يعني شهيد كت يعني جيانا خوش دست خدا ام تخوازن من خواست ام بولو بشكي كبيرة خوبينن بلكي ام تبدجي زانن لي دويق مرو شهيد خو چ جو دبروي ولاتي ده دبروي عردي ده دبروي خاكي ده دبروي ملتي ده گژیانا خوش دست خدا به گرکی ام سر سکنن و ام وانات بیرا خوبینن و رحمة خدي تبدا به الشيخ معشوق جي انسانكي جوان کسی گو جیانا خوش دست خدا دبر ملتي خده دبر مواقف خوني مواقف خوني وطني ده جیانا خوش دست خدا. جا خواست ام وی بیر آنینه دم بچکی ورو سر بسکنن براستی دوی روپلا روج نيوز ده بنابي روج نيوز طبعا اخبار روج ابا بنابي هنا خيراتنا وتبدا كن هفيدارم و ام الهدوك وهدار كن بچکی. مامۆستاک ئەم دەرخن بمەرەوەی دەرکەوێت سەر لایفێ بچکی ئەو ژی بشتەغەلێ هونەرمەندێک هەیە ئەو ژی بمەر دەرکەوێ بەلکی تشتێکی ینی. Tiştek ji bo şehîdê me, pekrewanê me Ehmed Meşûq Xiznewî ji bo wîna tiştek çêkiribe ew jî pêşkêşî me pêşkêş bike. Silav û rêzê min dîsî jî ji we tev dare. Me dixwest ser çavên me mamoste Mesûd, Mesûd Şerîf rêz û silav ji bo te. Şev baş. Tehiye Teyîbe hunermenda min hêja û delal Rojîn Gedo. Silav û rêz ji bo te jî. Gelek silav. Ji bo mamoste Ebdilîlah Yûsif jî. Silav û rêz Nebîl Derwîş, Xalitî Hêja, Îsad Mesak û spasiya te dikin Erho. Serçava serçava bo tiv da. Mamoste Mamoste Brahîm got hazir bi Te amade bi ji me re tiştekî deyn ji bo ku em te îdafe bikin. Taban tarîxa kurdî de yanî gelek wek dibêje berî aneka jî belkî me piçekî eştexilîm. Di dîroka kurdî de yanî dîroka kurdî a a a ne yanî dikaribê jî ji ji 1900 û berî 1900 û heta aneka gelek şoreş Gelek şoreş hatin darxistin di riya Rical Dîn de yanî gelek nimûzî hene ji gelek nimûzî hene teban Wek mîna Şêx Seîdê Pîran, mîna Seyîd Rîda, mîna Şêx Ebêdullah Nehrî, mîna Mela Mistefa El Berezanî û mîna Qadî Mihemed yanî giriş rîcalê dîn bûn van şoreşê van şoreşa rabûn lê Mixabin gelek ji wana şoreşê wan wek dibêje mihellî bûn yanî ne şoreş in wek dibêje bi şekilkî fireh bû yanî ji loma jî dijmin karîbû wana bixînin wana bişkînin. Mesela Hevala hêja meha Brahîm. Mamoste Brahîm te ji mir şand te va danî Nizanim weko kamîra tune li ber navê te. Ji ber wilo îşareta tiştekî yek bişîn ew di do di do bişîn tu çi dişînê nimrê dişînê bişîn. He. Serçava mamosta hêja Rojîn Gedo rêz silav ji bo te jî. Mamosta Ibrahim dikaribê dikaribê ji min bişînin dîsên baş ola. Ez kamera li pêşiya navê te nabînim. Mixabin Zanim mixabin kamera tune walla mamoste. Way te ji cîkî dî jî şand ji a Elî jî ez dibêjim ji a Elî şand. Tê derkev û têkevê Mamoste Ibrahîm Elî ji layfê derkev û têkevê dîsê bine belkî çê bibe. Ser çava xwişka min hêja û delal Gada Cemîl êvar baştir. Nizanim bê çima dixwest dixwest mamoste Ibrahîm El Yusuf em îdafe bikin bi rastî ka lava belkî hat ez dibêjim. kir nizanim ji ka go û çê bibe baş bû. Êvar baş mamoste İbrahim Yusuf. Mamoste kamera xwe kamera xwe rast bik. Ji kerema te re. Te qulipan. Ka hala vî derî bigirin we çi dengê? Dengê çi? Mamoste dikarî kamera xwe kerema xwe re rast bike? Na na ewlo na ewlo baş e. Ewlo baş e. Tamam. Mamoste İbrahim êvar baş. Belê. Bavê Aram çawa? Ser çava wê sağ wê spas dikim. Çawa yî mamoste baş inşallah. Êvar baş. طبعا silav vê minî germ ji te re ji beşdarê nêjar. Belkî dizanibe layfa me me ji bo bîranîna nebî me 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 ev layf çêkiriye îca me dixwest bi rastî piçekî piçekî em ser jiyana wî biştexilin ser ser nîdala wî na bi şeklî hat û hat kuştin hat şehîd çû yanî me dixwest ser evana kişî em ser piçikî wiro em karibin bidin piçikî xwe wî di bîra xwe bînin rastî yanî ez dibêjim ez bawer im nû pirayê miletê me zanin piçikî ser heyata wî na ser bîra xwe bînin jiyana xwe ji dest xwe da ber ber vê xakê de. Kerem bik mamoste İbrahim. Êvar baş Bavê Aram ez spasiya te dikim spasiya tîma Êvar baş. Şêxê Şehîda Şêx Maşûdê Xên bi hev re û em hev re ji beşdarên hêja slavên slavên ji we teva re. Bi rastî îro çend ro wilo ez saliya koçkirin a şehîdbûna şêxê me Şêx Maşûxê Xiznewî wilo bawer dike û bibe yanî gava got bû 10 sal gava got bû 15 sal dîsa min digot wê guhdanek gelek mezin yanî wê bi vê munasebeya mezin wê bibe lê mixabin tişkî wisa min nedî em her rastê ceng şer li welatê me kuştine lê di wan pênc salê berî şer jî berî wan yanî texsîrî çêdibû sal bi sal û gelê me Kurd Kurdistana me Sûrî dengê te didû nizanim çima. Nizanim ku ku semaan heba ne belkî pê çêtir bû. Hesabê min Facebook derbasbûn çê nebû. Ka bê dîsa hewl bidin ku ev derbas bin. Dixwazî ana tu xwişka me yî hêja yanî hunermenda me Rojîn hûn bi hevdûr derbas û tu beşdariya wê ez ê karibim bin zê bêjim. Baş ez karim berdewam bikim. Da ez karim berdewam bikim. Baş e. Wekî ez ê dîsa gotina gom got zê lê vegerim. Min got ev 15 sal derbas bûn Şêxê Şehîda Maşûqê Xiznewî. Yanî bêhtir pê bibê. Ev tiştekî yanî cihê metirsiyê ye. Şerê li welatê me lê tevlî wilo jî, tevlî wisa, tevlî ku şerê jî yanî mirov şehîdê xwe, pakrewanê xwe ji bîr nake. Silavin germ li canê şehîda, hemî şehîdên me Kurdistan, şehîdên cîhanê tevî tê got baweriyên netewî, baweriyên mirovan, baweriyên bilind ne kesên girtîn yani wek di jiyana xwe din di tiştên erzan de û zulm kê dikin ama ji cuda dikin. Şehîdê me Kurda pakrewanê me bi rastî serê me tev serê me ji ber wa bilind e. Hemû kesên ku ji bo xaka welat, ji bo baweriyên xwe ku jiyana xwe danên em serê me ji ber wa bilind e, bejna xwe ji wan tewînin tev şehîdên me nin, şehîdê gelê me nin. Bê vegerin vê munasebeyê, munaseba Şêx Meşûqê Xiznewî. Şêx Meşûq şehîd ket ber baweriyên xwe de, ber qenaetên xwe de ê got serdanet ket. Gelek cara gotinên hebûn ê wî min digot Şêx got karibe hinkî wek hinek diplomasiyet bi wan kesan re ji malbata wî bûn got dixwest bi wan kesan re wek diplomasî bê. Nedihat xwar yani gelek cara min dixwest wek pirek divê Gulum gelek hurmet da baweriyên wî. Yani gelek hurmet da û zêde min da. Şêx Mahşûm di jiyana xwe de rast demkulo Kurd Mamoste Ibrahim dengê te dirol. Belê. Tamam. Çawa ye baş e bavê Aram. Ka hela divê tu biştexile heta gem nas bin. Ez dixwazim bêjim dîsa dubare bikim ku Şêx Meşûqê Xiznewî şehîd di ber baweriyên Wala deng ne baş wala. Belkî ji înterneta min bijî deqakî. Deqakê. Ka ez ê biqulpînim belkî ji înterneta min bijî yanî ema em ne ji bo em nexin stê we de. Ciwan Got derbas dibin ser şehîdbûna pakrewanê me yî Şêx Meşûdê Lê bixabin gerek em pir piştî yanî bal hebûn ser gelek dezgehan ku karibin kar bikin ber Şêx Meşûq de ber pirsa wî de ew dosa ew fayla yani a wî a şehîdbûna wî mekanîzma me vekira. Mixabin yani her tê gotin yani beravêtî ew faylahan ew kesên ku hatin teklîfkirin. Ka kê wa teklîf kir? Bê guman yanî rejîma Sûrî wê texliye kir ser wê cerîmehan û di bin kon de Telegramê gotarek min nivîsand roja di dua bû belkî wexta ku ew mesrehiya temsîl kirin wan kesê ku em gotin ku wan kuştî wan teqdîm kirin û wek vê me dêrê ew kesana ême min got ev înê wek lîskekê we lîskek a rejîmê û a wan kesê kujer ew ku hinek ji malbata şêx hinek ji wan kesê ku di warê mafê mirovan kar dikin kesên cihê baweriyê ew hazir bin û ew jî yanî beşdarî wê dadgeha han dibin a ku wan kesa yanî gotinê wan bisîn ji bo yanî kabê çawa tê bîra me zarokên şêx jî zanin rehmetî şêx Abdulqadir zanîbû gelek ji malbata wî zanin û saxiya şêx Abdulqadir jî me ev gotin me nivîsand wî jî ev gotin yekî muhamî carek Yek ji muhamîk hebû hat Qamişlo ku ez muhamiyê wan kesên ku wan kuştin kiriye, kuştin ketî ser wan ew wan kuştin kiriye. Dixwest wilo Nasîm rê li ber xwe dide û tiştê jî zarokê wî Qamişlo û Şêx Ebdulqadir jî rê li ber wî xwe dikirin. Kes Kurd henin wazê adamî texsîr nekiriye. Bes çima yani ev dosa wî kesek ji me nêzîkî wî nebû ji bo ji heta niha em yani tiştê got yani tiştê got çêbûnin gelo çi yani di nav şêx wan kesên ku wî revandin yani tefasîlê ew tefasîl bên gotin rastê ême yani ez ana wexta gizî dibêjim gotina dibêjim wexta ku rejîm ser qeweta xwe bû rastî jî me digot rejîm berpirsiyar e ber vê cerîma mezin a got çi bû bes ana divê em bêjin yani gelek melefat hene ew melefat rastî Texsîrî keye bi rastî texsîrî jî a me teva ye yanî ez jî wek dostekî wî nêzî bi rastî gerek yanî rast e 7 sal em bîranîna wî dar dixin 7 sal em gotara nivîsîn mehê ser taybet ser Şêx Meşûq pirtûk me ser Şehîd Mişel bes lê gerek zêdeyî wilo me gav me bavê. Ez hîn nerim, ez nerazî mim ji tiştê ku min teqdîm kiriye, ji tiştê ku ê bilî min jî tê teqdîm kiriye ez teva yani ez nerazî mim. Ew hunerê miletê me ew minavek lê kiro şexê rastî wî ne milyon bin min got bes wexta min got ew xelkên me ê got sedê hezaran derketin kolana ji bo Şêx Meşûq û rejîm hejandin ji Qamişlo hetanî Şamê. Gerek ewana gerek bihata tercümekirin. Hêdî hêdî lê mixabin roja bîranîna wî de ziyareta wî nerin. Sala wî gelek gef ji bo Şêx Meşûq hatin me. Ez yek ji wan im, zarokê Şêx zanin û va ji dervî Qamişlo ji bo xatirê seya. Maşûq û biryarek jî hat dan ku karê min tevî bavêjin. Rastî jî xortekeyê dostî min ê li hundirê welatê endamê Komîteya Merkezî ya Partîkê ye. Rastî karekî bilind kir. Ana nav welat ez naxwazim navî bêjim bes ê dora me zanî û karek mezin kir heta ku alîkarî yanî mir kir jî got û dûr û dej yanî bê derfet 15 sal derbas dibe ser şehîdketina Mehmûd Şêx Meşûq ez hêvî dikim em kesên ku di warê mafê mirovan rewşenbîr dostên şêx malbatên şêx zarwên şêx em nema yanî em bîranîna tenê şêkin û em bê sed rehme li şêx bê. Hezar rehme li şêx bê li canê wî bê rehê wî bê lê divê em. Wek ana got tê herîr kirin melefekî cîhanî melefê Şêx Meşûq jî gerek hebayê melefekî mero ser kar kiriba. Ka kî tenfîz kirin, kî li dû wan bû, çima rejîmê yanî wek dibê kesa çima texfiye kir ser wan kesa yanî gelo çend alî tê de hebûn ê ku şehîd bûn di vê kuştina han de taybet ew kesê han yanî bi rastî jî ê ku hatin teqdîm kirin yanî mirov gorî wan aşo dibe ku yekî ji wan xwe kuşt dirê vê dostayê jî dikarin tişkî din jî bêjin birayê Şêx Meşûq piştî heyvek tê dua Şêx Hemedê Xezdewî ew jî şehîd ket piştî sê çar heyva ew şehîd ket li Riyad û ew eynî wan kesên ku yanî ku Şêx Meşûq yanî wek dibê tehdîd dikirin belkî yanî ketibû bin dastê wan jî yanî kesî neda dû wê dosayê Ehmed kesî Ev karekî yanî xweşik bê xuyanê kirin ka çawa ye. 15 sal gelek in rihê Şêx Meşûq, canê Şêx Meşûq wek divê nama ji ber çînê awakî berdewam divê ka we çi kirin. Bi rastî jî ka me çi kir. Serê miletê Mamoste Brahîm Min dixwest ez pirskê ji te bikim. Belê kek bavê Aram. Min dixwest ez pirskê ji te bikim. Belê. Munezema we ez bê qey ez bawer im eno munezema heyî munezema a maf. Hûn jî tê yanî endamin tê de ya dikare pişkî dengê te qut dibe ez nizane bi rastî îro înterneta min jî pîs e. Înterneta min ne baş e bi rastî îro. Dengê min tê te mamoste? Dengê min tê te? Dengê te qut bû nizabe çima. Ê te yani tu nêzîk dibe dûr dibe. Munezema maf wek wan zanin munezema maf a hiqûq insan ez bê qey hûn jî endam in tê de û ew in tê de. Di riya vê munezemê re hûn nikarin meselen qediya Şêx Meşûq meselen pê rabin biherikînin meselen eno ka kî mesûl e kî çi ye ev yanî çikî wilo yanî çikî wilo heye wila tune ye. Dikarî ji me re bide xuyanî gir biçikî yanî. Dengê te berê çêtir bû mamoste çima? Anika kêm bûyî qut bûyî tu. Tu dûr ket, tu dûrî telîfonê ketî, tu nêzîk bûyî. Vigo Kamjihuro Bavê Aram deng tê te? Ewlo baş e. Ewlo baş e. Baş e gelek baş e. Bavê Aram ez dixwazim di vir de di komîta me de a mafê mirovan Sûrî ma endam Belê. Kurî Doktor Murşid ew jî endam bû. Yanî ê ku hatin nivîsandin divê gotarên xwe hatin nivîsandin yanî ama min bi destê xwe nivîsand û min da dû di wan 20 rojê ê veşartina wî de min da dû heta roja ku şehîd ket piştî ku şehîd ket jî ew beyanatê Şêx Meşûq di daxuyaniyên guro gelekî hatin xuyakirin. Hevalên me li Ewropa wergerandin ew daxuyanî yeko yeko û digihandin hinek paytexta senterên ê Amnesty yanî cîhan tev ê ku kar dikin warê mafê mirovan tev pê hatin munezematên din jî. Din jî wek maf be ticarî me ji bîr nekiriye. Kurî Şêx Murşid me jê got wek dibê wek endamê jî di nûnerê jî wî jî wek dibê guh da vê faylahan û wî jî texsîr nekir. Bes ez dibêjim yanî wilo wê ne bes bê yanî tek anha ana heval meydî derketin edil ew jî kevin bûn navê xwe kirin dad em Komîteyên mafê mirovan eglebê Belê mamoste. Deng ne baş e ez jî ez pişkî dineqilim min got belkî deng çêtir çêbibe. Erê. Kurd di warê mafê mirovan û dîsa em berdewam bikin wê doseyan rastê belkî darayî lê her sal me li dar dixist me bîranîna wî çê dikir bes bi awakî mestir yani wek tensîq hebaya yani ana wek divê Qamişlo binav yani îdara zatî heye û îdara zatî yani gerek hinek melefatên hin gerek bila kirin yek ji wan şehîd مثلا şehîd Meşûq berî wan bû jî yani gerek xelkên tek bûbane jî wan yani gerek partî enkesê gerek Mixabin îro înterneta me ne a telîfonê û ne a malê jî her du jî gelekî ne baş in. Mamoste Ibrahîm nizam dengê te dirê îca ez bi rastî ez bêjim înterneta min ne baş e. Ez dirim vir dê ez dirim vir dê ez dixwazim dengê te xweş xweştir bibe. Înternet li cem me gişa, li cem min jî ne baş be, belkî li cem wî jî ne baş be. Ha. Mixabin yanî ez gelekî xemgîn im ji ber ku dengê Ustaz Brahîm dengî xweşik Dengî xweşik nehat xuyanîkirin wilo bi şekilkî wadih li ser şêrovekirina wî na sotek zebet. Qey gava ge ew dibijî bavê Şahîn. Nizam Ustaz Brahîm nema vedigere. Vegeriya ba ser çava kekê me Kesra, kekê me Nu'man Berazî, rêz û silav. Asya Efrîn, hevala me nî hêja ser çava. Kî dijî Diya Kurdo, rêz û silav. Erê wela xêr wadih dengê îna. Tehsiyam erê wela înternêt ne baş e. Mixabin yanî. Em çawa bikin walla îro îro ême înternêta me ne a malê jî baş e û ne a telîfonê jî her du jî her du jî ne baş in walla. Gelek silav ji bo we tiv da û spasiya we dikim ser vê beşdariya we. Bavê Perîşan Hesen rêz û silav sot û sura te'ban. Heram helqa hêk dayê abî qirta el sot û li sura. Erê walla rast e kak Nehman em çawa bikin? Walla a telîfonê yanî bil adê baş e. A telîfonê jî îro îro gelkî ne baş e yanî. Erê bi Xwedê. Xwişka me hunermenda hêja Rojîn Gedo. Ser çavê min kekê me yî Dîndar Xaşo. Ji mir tişkî bişîn ji bo ez te îdafe bikim mamoste Rojîn Gedo. Sura ledeyk seyye. Dema deng baş bi jî baş e. Ser çava kekê me kesra tehiyatî lek û Ustaz Brahîm ser çava sax be tehiyatna jî ji we tev dare. Îro me dixwest em mûlo piçkî ser jiyana bi rastî ser jiyana Şêx Meşûq piçkî biştexilin ji bo bîranîna 15 saliya îstişhada wî na yanî pekrewankirina wî. Xwişka me Rojîn tê ji me re bişîne bişîne ez ji bo ez te îdafe bikim bi xêra te. Belkî tu jî hinkî biştexile ez bawer im stranek ku te li ser Şêx Meşûx çêkiribû jî yanî min dixwest em lê guhdar bikin. Ser çavê me kekê me Dirxam Fermano rêz û silav. Xwişka me Rojîn Gedo zanim tu merebe ji me tişkî bişîn em te îdafe bikin deng baş be em ê berdewam bikin deng ne baş be. Na kek Naman ez bêjim belkî ji cem min ne baş e walla bi rastî. Ez dibêm ve ez li gorî gel telefona xwe nî didnerim yanî înternet tê ne baş e bala xwe didê yanî sûret ne safî yanî. Yana li cem wî na ez dibêm înterneta wî qewî ne kek Neman. Ser çava tehiyê ji we tev de rijî. Kekê me yê Dirgam. Zam kasî ez ê mixtakê wilo mixtakê strana koma xelat a Seserê me kekê me yê Naman. Deng baş in za Ebu Şahîn kek Naman deng çiloyî. Erê wala kak Naman interneta we qewîn qewîn e bi rastî. Ji a Almanya bi gelekî çêtir e. Qasdî endî bil enteriyê erê wala. Serçava xwişka me Rojîn dikaribe ji min re tişkî bişîne kemî re hebe ji kemî re ji min bişîn. Ka ez binerim ku li cem min hebe. Li ba min kemî re tune wele te ji min re şandiba baş bû. Mamoste Rojîn. Mesel xêr bavê Armanc serçava. Mamoste Rojîn te ji min re bine kemî ra hebe kemî ra bişîn bi xêra xwe. Diqakê. Kemî ra li pêş pêşiya navê te tune mişkileyê. Tu ji jê derkev Endî lay jî dikem îran. Ê temam dikaribe ji layfê derkev û dîsê veger belkî çê bibe. Me min wilo kir kek Neman nezebitî. Erê xebera xebera te yî bes kem îra li pêşiya navê tune. Ez ketim ew ê di ji bo ku ez te dî îdafê heye. He ji wan ber Min jî got min got. Hey şêxê me tu dilê me te bar kir ji nav me. Qamişlo bê te xemgîn e tev miletê xwe. Hey şêxê me tu dilê me te bar kir nav me. Qamişlo bê te xemgîn e tev miletê xwe. Tu kulîlkek ji dara dîrok weşiyan pelê te. Tu kulîlkek ji dara dîrok weşiyan pelê te. Em ji vê dozê bernadin ey şehîdê me. Em ji vê dozê bernadin ey şehîdê me. Xwedê kemîra li ba min jî tune ye. Walla ca torin walla kemîra li ba min jî tune walla maalesef. Erê bi xwedê. Kemîra li ba min jî tune. Cem ez yani muqabil navê te deng kemîra dernakeve. Yani wayê meselen ê bavê Armanc Edhem Selam wa kemîrahiyê kekê me Kesra heye lê muqabil navê te kemîra tune maalesef. Teleb tune ez nikarim mane kemîra gava divê divê kemîra hebe heta ez karibim telebê ji te bişînim. Erê wala maalesef tune walla. Bil'adê yanî gavka de a Stas Brahîm jî tune bû. A Stas Brahîm jî tune bû. Me çawa kir derket û vegeriya çêbû a wîna. Ew bi lehra wî ji min şand erê. يمكن تطلع من البث وترجعوا مرة تانية تزبط. معناها ez vê qey wilo kir jî bes kamera çênebû zam. Erê mixabin walla ez nizanim ne ji ber ku înternêt daîf e wilo yê nizanim bê çima yanî kamera li ba min jî tune. Ba min haba min ji te şandiba teba ne. Carek dî jî ca torin carek dî jî derkev û têkevê bi xêra xwe. Te karîba. Te karîba carek dî jî derkev û têkevê. Vê carê çê Tehdîs. Kul hal em karin em ê em ê rojek din em ê em ê rojek din em ê beskê xweşik çêkin. Nizam ji ber ku îro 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 sebt e îro ne ez bêjim. Sebt e wila lehd e lehd e îro. Îro lehd e îro belkî ji ber wilo dewtat li ser înternetê jî hene. Berê înterneta Almanya ne te înternetê jî. Em gelek spasiya we tev da dikin. Me dixwest walla mamoste Rojîn derketa Rojîn Gedo derketa stranek wê jî hebû bi rastî stranek wê xweş li ser li ser Şêx Meşûq hebû me dixwest em lê guhdar bikin. Lê mixabin yanî kamîra li ba min tune û li ba wê jî tune. Îca em xelîha tefî cîhaz û çexil û bavê arab. Îşê cîhaz jê tune kak Leman. Dibêjim e vaya îşê yanî ji besê derkev û vegere gerek çêbibe yanî. تكون كمان عطلة في ضغط يمكن هيك اري ايش dibêjim yani. Ez dibêjim etleyê û sibe jî etleyê li Almanya sibe Almanya giş girtî dîse. Ji ber wilo jî dibêjim ضغط gelek heye. Baş e em edbê qey em ê em ê erê îro lehdê îro etleyê û sibe jî munasebak li vir heye li Elmanya ew jî dewair û ma dewair û heme tişt girtîne sibe ji ber wilo Kak Nehman İnşallah mê rojkê werin Enteriyê mê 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 besê li Enteriyê çêkin mê beskê wilo demokratî wilo li Enteriyê çêkin inşallah. Te serê min walla ehlê Enteriyê tev Erê wala. Înterneta a a gişa ji ama xurtir e. A em li Tirkî bûn a Tirkî înterneta gelkî xurtir bû ji a Almanya. Almanya jî ez dibêjim ev sala were yanî gotine em ev sala bê xitetik danîne ên ji bo înternetê gel wê xurt bikin wê gelkî xurt bikin. Lê aneka Erê bavê Armanc erê were beslik demokratî erê bi Xwedê. Ka wê kî ji me derkeve stranekê ya tiştekî ser tiştekî li ser Şêx Meşûq zanibin Bela qejmer bişînin, kemî ra wan hebe mê wan dirxînin. Kak Nu'man çîka te hebe ji mer bişîn. Sax bê lo ilne şeref welle. Mamoste Rojîn em gelekî Lîborînê ji te dixwazin teba ne sûncê min û ne sûncê te yî jî welle. Kemî ra tune got yanî bi xwestka heba tu derketa bi me rê em ê gelek kêfxweş bûbana. Lê mixabin îro îro mesela me îro ne muwefeq bû. Em gelekî bi bi wê bernamcê hanê ala esas em ser wî bernamcê hanê çêkin besê nezabitî kek Ridwan Ehmed gelek silav bo te ye. Em spasiya we tiv da dikin. Em hêvîdar in ku hûn tev de kêfxweş bin û tev de bi xêr û silamet bin. Û dîsî jî em vedigerin sax be xwişka min î delal Rojîn. Mamoste Îbrahîm kago mişkile dengî wî jî feqîr û gelekî ştexilî û bishab û ser Ser vê mijara ku me bes ji bo wê vekir. Baş ştexilî jî bes îcar nîvê nîvê ştexalî na belkî sîhê bilmiyê nehatin nehatin fêmkirin bi rastî ji ji înterneta ne baş. Em spasiya wî jî dikin teban spasiya mamoste Îbrahîm dikin gelekî û em spasiya xwişka xwe yê delal Rojîn jî dikin ev Yanî ev çend ev belkî du saet me yê sekinandiyê ji bo besê û dawiya dawî jî çê nebû dibe ev nexweş bû. Em spasiya we tev da dikin taban rubama fî wext lahiq mamoste inşallah wext lahiq wext pir e em ê dîsê bigên hev û em ê tiştna xweş berdor biqedimînin. Înşallah. Em spasiya we tevda dikin çi kesê ku bi me re di vê layfê de bû, çi kesê ku bi me re berdewam kir û ê berdewam nekirî şixulî hebû de jê berda jî em spasiya wî jî dikin. Gelek spas bo mamoste Birahîm û bi navê bi navê grûpa Roj News em spasiya we tevda dikin. Em hêvîdar in hûn timî Bi me re kêfxweş bin û bi û bi nûçeyê ku Roj News diqedimîne, nûçeyê Roj News rûpelek, grûpek em ê bêjin hiyadî yê. Ala nefs el mesafê ji hemû aliya de ji hemû aliya re em hêvîdar in ku tiştên yanî daîm em tiştên tiştê rast û dirist ji wir biqedimînin. Gelek spas bo we tivda û rehma Xwedê li şehîdê me Şêx Şuheda Mihemed Meşûq Xiznewî be, cihê wî ceneta rengîn be înşallah hûn tev de bimînin di xêr û xweşiyê de û êvara we tev da bi xêr be.